Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro li ser parastina jîngehê bê. Ji xwe di bin sîwana vê sernavê de em ê bi mêvanê xwe re gergeşekin li ser wan sedemên ku ziyanê digihêne jîngehê. Ji xwe mêvanê me jî ê vê xelekê mamosta Evîn Yûsif rojnamevan mamosta tu bi xêr hatî. Her wisa mamosta Ehmed Hesen ekolojîk mamosta tu jî bi xêr hatî. Xêr hatin ehla û sehla. Belê mamosta Mihemed Bavê Hozan destpêkê dê ji ba te. Ana bibêjin wek ji xwe jîngeh yan belkî bi alî xwe yî têgeha xwe yî latînî de ekolojîk jî ye tê gotin. Em bibêjin wek danasînekê li ser zanista jîngehî yan ekolojî. Danasîneka kurt ji bo temaşevan e. De baş tu zanê jîngeh ew ciyê jiyana însanê jîngeh bes ekolojîk ew zanistiya jîngehî yanî. Ilm el bîa em ê gelek gotinê erebî pêk bînin ji bo ji ber xweşik ji bo bê xwenêkirin û zelal bibe. Ji ber ferq di navbêna ekolojiya ekolojiya zanistiya Zanistiya jîngehî ew ya dikare bêje ew ya têkiliyê însan bi hawîrdor wî re tê naskirin û ev pirsgirêkê hene jî tînin xwanêkirin û bi çend rengî merê kare pirsgirêka çareser bike. Yanî ev a ku ilmê bî a gelkî ilmekî em dikarin bêjin hîn gelkî şûna xwe negirtî ji ber pirsgirêka ev vî zanistiyê çêbûyî ji 200 salê vir de. Piştî ku zirarek herî mezin ya jîngehê, piştî ku însan dî ku fi'len ku bi vî rengê xwe berdewam be, sibê wê tinebûna xwe bi destê xwe bîne, ji vî hawî ev ilm gelkî girîngî danê ku ev ilm bibe ilmekî asas di ser mistewak cîhanî. Îja jîngeh hawîrdora însan e. Em karin bêjin dest pê dike ji ku ji ciyê ku parastina însan diparêze, ew dibêjin ino tebeqa stratosfîr, ev tebeqa di dua di qatê di da de, ev ya a ku ozon tê de, oksîjîna sisiya tê de yî, a ku parastina erdê dike. Ji wir dest pê dike heta ku îja tiştê ku herî biçûk di jiyana însan de wek ino heta ev tiştê ku nexweşî jê çêdibin wek fêrûsat û wek cerasîm wek ev ziyanê digihîna ev ê ku îja ziya zirarê digihînênê û zirar bi sê şikla tên danîn yanî yanî îja di nerîna asas de zirara biyolojî heyî a ku fêrûsat û cerasîm in û zirara kîmyawî heyî em nas bikin ino ev dixan û ev tiştê ku çêdibin û meselê kîmyawî ku çêdibin zirara kîmyawî jê dibêjin û zirara fîzyayî heyî Em karin bêjin ev muteleq bi bi tiştê fîzyayî yanî wek mefailê newewî wek qenabilê zerî. Belê niha mamosta em ê li ser wan pirsgirêka û sedemên ku ziyanê dikin jîngehê lê niha dema ku em bê ew jîngeha saxlem ew jîngeha sax ew jîngeha bê bê ziyan mirov dikarî çawa wisa danasînekê bidiyê de. Ew menzûmê em karin bêjin menzûmê Sê menzûm hene di jiyanê de. Em dikarin bêjin menzûma ehyayî jî dibêjin a ku tedî mewaridê ku ku bîî hene a ku bi çi rengê em nêzîkî wê dibin û menzûma a sînahawî an ku piştî ku ku sînahawiyet hat û çiqase zirar anî û menzûma civakî a herî muhim. Era destpêkê de menzûma sînahayê em ê ne ser wê. Mamosta era mebest jê ji serdema ku weke sînaet weke pêşkarî hatiya insan ew afirandiye. Destpêka sinaetê weke weke wek têgeha latînî dibêjinê manîfaktora. Ji wê serdemê ve ku ziyan gihiştiye jiyanê. Di zanîngeha jîngehî de dibêje her tiştê ku pêk bê mere nêzîkî wê bibe li gorî zirara wê û fêda wê li jîngehê yanî. Yanî tiştê ku zirar li jîngehê kiriye û tiştê ku ew êş û mereza giyandiye ev em dibêjin xelek. Xelelek di tiştekî de çêdibe, ew xelel dihêle ku ku mesele xerab bigere. Ji vî hawî tu li hember wê bisekine bi rengekî zanestî tê ev ilmê bî a yanî. Yanî îja em ê karibin vegerênê bi şeklekî wilo wilo bi diristî yanî. Yanî tîzan çima nemayî yanî. Ev rengê tîzanê çima nemayî. Ev oksîjen terezû ew hevsengiya jiyanê. Bi çi rengî bûyê. Ev her tiştê ku ku jiyan li ser tê em nas dikin xasen oksîjîn hewayê. Hewa me ka çi rengê wê yê giyaştiyê zirar giyaştiyê heta kîja derecî a dinê ava me bi çi rengî yê û zirar giyaştiyê kî heta çi rengî û axa me jî zirar giyaştiyê heta çi rengî. Ti ran mijarekî gelkî berfireyî ku mere beş bi beş li ser bisekine merê zirara wî bîne xwanê kir û çi zirar giyaştiyê nisbeta wê berê çi bû ana bûyî çi netîca sînaawiyeta ku çêbûyî û berdewamiya jiyanê girêdayî eynî bi vî hawî. Belê. Mamosta Evîn anha ji xwe mamosta hinekî wilo bi şêwazekî kurt em bêjin puxte li ser ew ekolojiya û ser zanista jinkî axivî û ser em bêjin ew ji xwe helbet sedemin hene ew sedemên hanê ziyanê digihîjne jîngehê û dibê sedema ku jîngehê bi şêwazekî nesaxlim dijî. Dikarin bêjin ew sedemê herî sereke di jiyana mirovan de di Belê. Silav û rêz dîsa ji bo we. Rastî ji xwe ziyanê ê sereke ê çê dibin him destê insana çê dibe yanî. Ji destpêka wek bêje avakirina gerdûnê û çêbûna insan li ser wê erdê yanî gelek guhertin çêbûn. Pêşî civakek xwezayî bû. Wek dibêje insan jî mîna heme cûreyên kaînatê heyî yanî wek dibêjin bi erebî. Ne wek lawiran bûn. Ew jî yanî bi eynî bi eynî islûb jiyana xwe dikirin. Lê hêdî hêdî ji ber ku mejiyê insan cudayî mejiyê van lawira bû. Ew guhertin pêr çêbû, pêr bi xwe çi anî ev zirar jî anîn. Ji destpêka agir dest pê kir, çêkirina agir, çawa me re agir bi kar tîne û şaştiyê ge pê dihat bi kar anîn û hetanekî ana dema ana ge em dibêjin ji bo meseleyê aborî avanî çêbûne, tedayê ge çêbûye. Ji aliyê ereba de, heger ji aliyê sotemeniyê be, heger ji aliyê her tiştê ge li vê cîhanê çêbûne. Mamoste behsa mufailê newewî jî kir, behsa yanî ev sîlahê ge tê bikar anîn, ev tiştana giş tedêl jîngehê dikin. Ev alîk jê ye, aliyê aborî û ew. Aliyê din jî aliyê çandî ye, yanî aliyê çanda miletan, yanî yanî li her welatekî çandek wana cudayî ê din hene. Hîn miletin hene em karin bêjin li Efrîqya mesela hîna civakek xwezayî jiyan dikin. Hinkî mumkin e parastina jîngeha xwe kirine ji alîkî de. Belkî ne ne bi zanebûn bijî lê ew civakek xwezayî jiyan dikin ji ber vê yekê jî hatî parastin ji ber xwe ve hatî parastin. Lê em bên aliyê êg mujtema el mutemedin ew el mutehedir ewana ew civaka gi bi serketiye û mejiyê xwe zêdetir dişuxilîne. Bi rastî jî pirê cara meselê jîngehî di ber çavar derbas nekiriye yanî. Meselê avakirina memelan e, heger ji bo her karê ge ji bo pêdiviyê jiyana insan xweş bike lê tedêl jîngehê dike û silbiyatê wê jî hene. Aliyê qanûnî jî we behs kir Aliyê qanûnî jî heye ana dewletna hene qanûnin hene parastina jîngehê dike. Lê li dewletna hene jî ev qanûnana peyda nabin yan jî bin pêk dibin. Yani ne yani bêhtir jî ew civakê ana bibêjin civakê Rojhilata Navîn. Meselê hişmendiya civakê jî ew jî rola xwe dilîze. Çiqasî ew hişmendiya we heye ku zanin ev jîngeh tedelê bê wê teda wê na sereke Tedel jiyana insan jî dibe. Ev insan nexweşî pir dibin. Bi sebeba vê tedaya hanê, bi sebeba telewusê. Yani tê bîra min mamosta ana siyasetê dewleta di aliyê parastina jîngehê de tê tê bîra bi carekê min nûçeyek xwend ku Fransa Fransa. Dawîtirîn weke dibêjî mala ji camê weke ahengekê çêkirin, îhtîfaliyek çêkirin. Malên ji caman ne ji plastîkê. Tevî ku ana di welatên me de belkî eva çendî sala malên plastîkî pir in. Li Fransa mala ew mala qizêz ew bixwe xira kirin yani hew hew tê bikaranîn. Ji bo parastina ev ev girêdayê wek dibêje asta asta hişmendiya a bilind. Yani çiqasî hişmendiya civakê bilind dibe û tê digiyê yani asta ku bîr dibe ku ev te'da li jîngehê tê wê bêtir wê berê xwe bide tiştê ê bîdaî. Yani em karin bêjin lê bi edewatin nuh. Yani mesela em bêjin ana gava dijî me di wek dibêje berî em dest bi bernameyê bikin me behsa kelpîç û qermîta kir. Kelpîç tiştekî xwezayî ye ji axê ye û kayê ye me re çêdike û pê avaniya xwe çêdike. Lê ana tiştekî bedîlê wê çêbûye qermîtin ew nizan bi kurdiya wê na çi ye axa sor e lê tê qemirandin di çîkê di ji bo ge neyê weşandin naweşe. Ne wek heriya agê me re her salê carekê divê tu herî bike û tu ew bike. Yanî tetewira wê na heye. Nefsa wê ye nefsa wek dibêje Ew feyda wê ye agil xwezayê dibe û agil însan jî dibe û jiyana wî nadibe. Parastina wî ji germê û sermê dike. Hem jî xurt jî xurttir e ji kelpîça. Fe ev ev cûreyê bi kar tînin lê vedigerin xwezayê. Heta meselê ereba û ji şûna ereba bajon biskilêta dajon meselen Destpêkê biskilêt bûn, erebe tune bûn, mazot û benzîn û ev tiştana tune bûn, ev ê giziyanê didin jîngehê. Ana em dibînin dewletê ê ê rastî jî pêşketine vedigerin vedigerin van van tiştê din bi kar tînin. Yan ser kehrebê heta erebê wa hebe jî muhawele dikin ino erebê ser kehrebê kar bînin ji bo tedêl xwezayê nekin. Taban belkî muteexire gelekî ji ber wek em zanin tebeqa ozon ziyan giyayê ye û ev îhtîbas herarî çêbûye û ev bilindbûna heraretê û guhertina rewşa hewayî û ev tiştana giş sedema tedag însan çêkiriye 200 salê vê dawiyê de. Lê veger jî yanî wek bêje em tesil muteexîre jî Yani wek bêje nîvê rê de. Mere ji nîvê rê de vegere mere wek bêje hinek hewl bide no parastinê bike jî mere kare mere kare jîngeha xwe vegerîne hinkî. Belê. Mamosta Mihemed Hesên nizanim tu dixwazî tiştekî bibêjî yan anha bi rastî dema ku mirov behsa vê vê mijarê dikî mijarek cîhanî ye. Mijarek girêdaye bi gerdûna bi gerdûnê ve mijarek girêdaye bi bi jiyana insana ve li ser wê gerdûn her çar aliyên gerdûnê. Lê em bibêjin wek jiwariya me wek waqeyê me wek îro welatê me em dibînin ku Rojane bi şêwazekî gelekî jî xirab ziyan digihê jîngeha me. Çi ji aliyê avakirina avahiyan bê li ser xetên kesk, em bibêjin çi ji aliyê lewtandinê ve bê paqijkirin ku rojane tune ye. Çi ji aliyê weke dibêjê ev mada ev bûjina naylon ku bi şêwazekî bêserûber tê belavkirin li ser xakê ku ana te mêzênê te Ji bajarê Amûdê te werê Qamişlo tê bimêzê tê li di nav di nav jî axê de li ser erdê ku kîsik û ê spî ne û ê reşên gelekî belawe ne. Gelo ta kîja radeyê evê ev ziyana hanê wê ziyanê bigihînê vê vê xakê wê parastin bi çi rengî bê siyasetên parastina vî jîngehê gereke bi çi awayî bin çi pîlan hene? Rast ne me mezlûmê bi î me got me got mezlûma ewil a tiştê ku mere bi kar tîne ev a jêr dibêjin hawîrdor mere tiştê ku mere bi kar tîne a sinaewiyet û zirarê wê mere tîne xwanê kirin ev jî pirsgirêka sinaewiyetê ye yanî lewitandinê ku giyaştinê Lewitandinek herî mezin e ku gumere xweşik li ser nesekine ne gotinî jîngehî hene dibêjin dibê tu ronayê bîne berî tarîbûn bi ser te dibê yanî. Yanî dibêj tu hesabê sibê bike tu nas bike ev zirara wê ew ê berdewam be ew ê bi çi rengî ew ê jiyan derbas bibe. Yanî ev a ku herî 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 ferz e yanî. Yanî lewitandin gelkî belawela bûye. Wek lewitandinê te anî ser ziman yanî. Lewitandin xastan ku a zirara gidgê hewa me. Û ana ku em li bajarê xwe dinerin. Yanî ew ê bigê merhelakê ku em li xwe hay nebin hewa me nema tê kişandin. Hewa me dibê ku tu li şerê bimeşî dibê ku tu kemamatê ê ê safîkirina hewê tu dîni. Ne ino ev kemamatê paçikî tu dîni ev e Ana ana roja îro. Tu fêdê nake. Em bêne ser ser jîwariya me ser waqeyê me. Ana îro di cadên bajarê Qamişlo de wisa çi nebûye. Rastî jî ana ku mirov di sûkê re dimeşê Duxana ew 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 a reş a a ku ji mazotê derdikeve seyara û erebê ku di bajar de. Xwe gelkî gelkî ana zehmetiyê yek dikişînî di mesela hewê dijî. Ji a avê jî wek wê bis a hewê a ku bi deqe ji te lazim e yanî ana ne wek avê ye. Av dikare sê roja venexwe dikare Gelkî bi kar nîne tê kare bi bes bi deqa bi deqa hewa ji te lazim e û nisbeta oksîjînê ser mistewak cîhanî ji daketî hevda ji 21ê. Yanî wek girne ku cîhanî vê pirsgirêkê dibînin ji vî hevî derba me re ehemiyetê didi keskayê me re dibêjî û beraqe ku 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 darê pir daymen dar dewrekê dîzi Bo serrastkirina jîngehî a oksîjînê. Ji ber oksîjînê dide. Ê de baş e ma oksîjîna ku dide têra vê vê lewtandinê dike. Lewtandina ev aliyatê ku ku bi kar tên. Ev motorê ku bi kar tên ji bo enerjiyê. Evana giş zirarek herî mezin dige hewa me û ana rokê jî ew were hewa me nema tê kişandin. Yanî ana hewa me gelek êş ana derketinê xasen êşê penceşêrê a a pişikê ana wê him bela bibin hinek halet nehatine keşifkirin ana wê bibi tiştkî wek bapêşê eynê ji ber çi oksîcîn nabe nabe oksîcîn di binya pazar dakeve yanî nema insan karê nema karê bijî nema nema jî wî bi kar tê xweşik û cismî wî giş xweşik bi kar nayê. Ji ber oksîjîn a a ku bi her deqak lazim e ku li ser me jî bê qutkirin bi deqakê tiştê me re gelek tê der renga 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 ji demekê ji deman em bigine wê wê yekê ku her insanek her mirovek cihazkî wî ser serî bê ji bo safîkirina hewayê. Em xwe neparêzin, em xweşik li xwe hay nebin, em ê wilo bibin. Yani fikra me de ku xweş heyat xweş e, her tiştê me bes li ser hesabê jiyana ya hawîrdor min e yani. Baş e mamosta, aniha di vî vê rewşê de ev rewşa ha me behs kirî. Ka em ê çawa bi jîngeha biparêzin. Weke dibêjê li gor rêjeya Hebûna me di vê civakê de, rêjeya hebûna me di vê gerdûnê de. Ê dibê me guh bide şewitandina sê tişta xastan bine. Şewitandina a goglekî zirarê digînê a fehmê yê a komir e. Komir gotê şewitandin ew zirara wê gelkî dibe û ev mewadê kaz û tiştê gobkar tê û şewitandina mewadê neftî ji xwe ev ya xetera wê herî mezin e û xasan a go ana bi kar tê. Yani gelek ne mesela oksijinê tenê. Heraqat ev şewta. Meselê heraqata, meselê ji bo enerjiyê ez pêk bînim, ez dibê ku ez bi alî enerjiya kesk diherim. Ev heya bû ku ez zirara wê kêm bikim, ew destpêkê dibê ez ez sê tiştê ku enerjiya kesk pêk tînin, mesela hewê, mesela hewê, mesela avê û mesela ku Go go rokê xasan roka gol cem me heyê. Roka cem me heyê tu zani rok kare kare bi bedîlek ji her tiştî. Sûda ku tu jê bigire tu kare bi bedîl ji her tiştê evanê go zirarê digînî jîngehê. Û wekî dinê ev lewitandinê gote gotin ev lewitandina plastîkî bûyî nexweşiyek herî mezin ew jî bedîl jê re hene mere tewecihekê kare bide mere hêdî hêdî sivik bike. Te qala mesela Fransa kir Gê ê ewil wilo kirin, ê ewil ew malê plastîkî danîn Fransa bû û ê ewil ew mal hilanîn Fransa bû. Fransa bû. Ji ber çi ji ber nas kirin û ka berdewam bin bi vî rengê pêk tê ev rengê wilo ew ê jiyan tune bibe. Û em karin bînin di dîrokê de yanî ne dîrokê de berî 60 salî Bengewaziyek hebû ji Rachel Carson yek katibek Amerîkî bû. Bengewaziyek da wê çaxê got ya insan got bi ku der ti rengê jiyana te ti sibê kitêbek wê hebû. Kitêba wê bi navê Buhara Bêdeng Rabî Samit. Sibê tê buharê tu nebike. Sibê tê tê jiyanê tune bike. Û fi'len xebera wê derket. Mu'temerê ewil, kongrê ewil di Stockholmê dirûnişt, madda DDT qedexe kirin. Me neandin, gotin ev madde berdewam be ji ber jehra a dikeve ser hev çêdike li cem insan, sibê wê jiyana insan ne berdewam be. Û fi'len ji 50 60 salî de ew sekinandin li xwe hay bûn. Yanî û pê kirin. Ê ême ha bengewaziya bide ha ho Ji qewla gazî û hewar yanî em di haletekî di xwedî dibin ku em li xwe nemqate bin, rokê ji roja were nema. Yanî welatekî di xwedî biv ku tu nikare bi hewa xwe bikişînî. Di welatekî di xwedî biv tu nikare bi ava xwe vexwe. Di welatekî di xwedî biv tu axa te berhemê wê namîne. Yanî întaj tê namîne. Evana giş zirar in, evana gom li xwe hayî nebûn mana tu jiyan têk çû. Baş. Belê. Biko belkî dibe bisekine te sekinand. Belê mamosta Evîn aniha em ê bêjin ev ev ziyanên ku gihana jîgehê wek Erkê kê bêhtir? Em bibêjin ji aliyê ragihandinê ve, ji aliyê rewşenbîra ve, ji aliyê civakê ve, ji aliyê alîkî zagonî ve bêhtir berpirsiyartiya kî ye? Em bibêjin di kîja alî de mirov karê vê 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 jîngehê biparêzê. Bi rastî berpirsiya her her kesê girte navê wana gotin ana. Ji destpêka ragihandinê û heta tu bigihê rewşenbîra. û tu bigihê civakê û hişmendiya civakê biguherîne û her wekî din. Rastî jî yanî ana li cem me hem ragihandina a a muxtes wek dibêjin bi mesela mijarê ekolojî û jîngehî tune yî. Yekî yanî tu bêje ku televîzyonek yan jî rojnamak taybet a ji bo meselê jîngehê be Yan ebhas nadaxîne yan tiştna lîkolîn û ev tiştê zirarê digihên jîngehê tê de dakevin û milet bixwîne û bibîne tune ye hem mijarê televîzyonê jî yanî car cara em mijar hatî ji bîrkirin car cara wek mesela bernama me îro wê bê bîra qenatê wek dibêje yanî îhtîrama min ji qenatê re heye. Bes yanî no bişikil am yanî weke dezgehê ragihandinê ê gil vir kar dikin ê me ji xwe em ê behsa welatê xwe bikin îşê me ji welatê xelkê tune ye. Yani borê te gereka bi şêwazekî rojane şêwazekî ragihandin di mejiyê insan de çi heye tikrar çiqasî te dubare dike mijarê dubare dike pêş insan wek di hişmendiya bandorê lê dike Dema carek di do sisê çar bê gotin pêşiya wî na ew jî tê guhertin. Di hundirê xwe de tê guhertin. Bê hemdî xwe îca wê guh bide gotinê gitên gotin û parastina jîngehê gerek bi vî rengî bi gerek paqijî hebe gerek parastina avê hebe parastina xwezayê hebe ev tiştana giş di mejî de wek dibêje tên çandin yani. Ev aliyê ragihandinê. Aliyê din Yani bêjin ana destpêkê ragihandin. Ragihandin em ji ber ez karê ragihandinê dikim bi rastî ez dibînim gelekî. Rewş û bîr em dikarin bêjin wek erkekî. Belê. Em hêvî dikin ku hemû beşê ragihandinê ser vê yekê bi were rawestandin û bisekin. Yani bi taybet li çolan mamosta ana derdikeve li nav genima nav ceher te meyze dikê bi tiştekî ecêb seyra ku kîskê naylone gemara li cadeyan. Dizane li welatên welatên cîhanê hene ev kîsê naylon rahiştinê ye ji ji heyatê gişî rahiştinê ye. Guhertine bi kîsê paçikî yan kîsê kaxetî. Ji ber berê berê ji xwe berê ji ber kîsê kaxetî dema dikeve min axê dijî dihelile yani. Imtisas dike û axa ya imtisas dike û dihelile û winda dibe dibe zemen re. Lê kîsê naylon nahelile. Ziyana wê na di erdê de bêtir e û yanî tesîra wê na ser axê heye. Nahêle ew axa ya xîza xwe kamil bikişîne, nahêle rokê heta ew ew faîda ji rokê distîne xweşik bikişîne. Yanî gelekî ziyana wê na heye ji xeyrî ino manzara wê na yê nehedarî û gemara wê na. Yanî ev tişta na yanî li dewletê alemê xelas giyan wê asta go ino gerek. Helek jêr bê dîtin. Hem aliyê hawiyata meselen sê çar hawiya datînin yek a plastîkayê yek a bafonayê yek a qizêzayê yanî ew ferz ferz kirine li ser millet yanî millet çênabe gemara xwarinê û qizêza têxê nav hev de xelas tê qizêza têxê hawiyekê de muxalefe heye. Muxalefe heye ew e. Ji xwe ev mijara a a qanûnî jî ez ê bêjim a duyem e. Belê. Piştre em ê îja behsa van tiştê dikin. Ev kêleka ragihandinê qanûn gerek hebe, zagonek hebe, hem jî wek dibêjim muhasebê jî tê de hebe, xiramet hebe. Mesela baş ana birkê kî temaşevan bêjê bê bêjê bê mamosta tu wisa dibêjê Hawiya li hara me li texa me cara deh roja jî nayê raştin tê da girtin û ser ve diçê Erê me ne rexne kir baya mamoste tu bes ez ê ez ê bêm ser belediye me rexnê belediye jî bikin ana bes pêşî me re ji xwe dest pê dike yanî ana ez wek insanek ez di li şareyê dimeşim saetkê jî klînîks di destê min de be ez dimeşim heta ez digêm hawiya ez dixêmê me re ji xwe dest pê dike. Lê her kes wilo bike wê çawa bi bi şer'ê me wê çilo bibin. Wê ne paqij bibin. Hem ji alîkî di jî gerek wek dibêje destgehê ê girêdayî paqijkirinê û ekolojî û ev tiştana desteya Gerek ew jî kêmayî di karê we de nebe. Desteya belediyat û heya belediyat û bîa evana karê wa ye bi rastî no ew jî wek dibêje hem ji aliyê paqijkirinê û û meşarî'ê ê gi parastina jîngehê dike bêtir yanî dema wê bikin heta hinek meşarî'ê ferdî hene hinek dikin yanî gerek ev deste rastî jî dema wa bikin. Hema ma anî ser manewî be hem madî be. Ana ji bilî paqijî ana were were muwelîdata ev tê û kehrebê Ev jî eşwaiyeta meselen muwelîdat ana ez dibînim pirê muwelîdata di medresa de ne dibistana de ne. Teyib ev zarokana mane vê dûmanê gişî yanî nîv rojê nîv roja sax wê dibistanê ne. Nekane di hedeqa de dibistanê de. Bibore ana xwe giş alî agid agid hediqê de yanî. Mixabin bi rastî jî yanî ana em vê diriya bernameya rewş û bîr em ban dikin wan aliyên pêwendîdar aliyên berpirs ku di gulîstanan de çar pênc molîde hene û vê duxaneha vê gemaraha ser Belê yanî ev jî yanî bi rastî cihê mixabîniyê ye yanî te li vê dekê gulîstaneke ne dar in û gul in û zarok in ji xwe re lê dilîzin û li kêlek wêna sê çar muwelden û dûmana wan a û mazota wa û bêhna wa û em zanin mazota me yanî yanî belkî ne ne destê me de ye no paqijbûna wê û ew lê ziyana wê heye yanî çima yanî cî tune ye meselen yan jî wek dibêje Çiqasî zehmet e me re taqa bedîl. Taqa bedîl em dibînin heye yanî mamoste behsa rokê kir heye yanî taqa taqa şemsî heye. Çima na nabedilînin yanî mesela şûna gi van molda datînin bereqe meşrûekî istismarî çêkin bera çend kesê ê dewlemend in ê li vî welatî istismaratê xwe dikin bera yek ji wan meşrûa Ev mesela taqa li bedîlê bû bereqe guhertinek çê bibe yani. Walidatin hena walidatin hena ji war walidatin hemû yani em bibêjin nexwe yani ew ew wek wek seyareye dengê heta deng jî bê ket sot yani bêdeng in. Aha. Di gelek taxan de hîn ew maldatê kevin ku ji aliyê deng ve mana mana abê her cema mosta mosta mana ana deng ana deng telawus sem'iye mana ewa deng jî bixwe qerebalxiyê telawus dacîcî axtar telawus ji a ji a hewê xerabtirê ev ya tesîrê çawa ana ana di hundirî taxekê de muwalîdeka ku sibê ta duwazdehê şev viqasê ev dengê hanê Yani em bêjin eva berpirsiyar ya kê ye? A a şaredariye ye berpirsiyarê a a tanzîmatê ku xwedî girevdî em bi tanzîmat Ehzab el Xidr in, partiyên kesk in, rêxistinên kesk in. Ev berpirsiyartiya kê ye? Em dikarin Dizane em gelek qelsbûnê dibînin di tiştê wilo de. Yani dizane mesela jîngehê em ê karim hinkî bi erebî jî Terbiye el-bî'iyê yanî dibêje têke medarisê me re û zarok xwendina wan ji destpêkê de ji ber jîngeh dibê ku. Perwerda wê hebe. Yanî ji destpêkê de bi zaroktî insanek ew hişmendî el xulq el bîî heye, el terbiye el bîî heye, evana dibêje ku tu ava bike xelkê xwe. Hişmendiya Eva divê menhaj dîrasî de. Ev bilê têke menaheca de û ragihandin we qala ragihandinê kir ew ragihandin dibê bi şeklê rojane inu meselak heye xeteriya wê li ber çavayî em bi rojane îca dibînin. Meselê ji birkirina tişta meselê ku em dibînin êşê ku em ana dibînin ana û xasen bajarê me em nas dikin ew mesaheta darê karibi jîngeha me hinkî safî bike ew tune yî ew keskaya tune yî ê baş ma dibê ez hesab nekim ez ana yek bipirse çiqasî xelkê me çiqasî êş bi wan re hene hesebî îhsaiyatê ê ku ne gelkî dirust in jî ana li Şamê sual bik nexweşiyê penceşêrê gelekê wan ne cezîrê ne nexweşiyê dil ku gelekê wan ne cezîrê ye çima Ji ber ku silûkiya ku em bine bira şêwazê kesê me bibi şêwaz ana ekolojiya gi bibi şêwazê civakê yanî bibi uslûb. Uslûbê kar pêkanîna tiştekî ku ji tu dest pê bike. Bibore mamosta Mehmed ana bibore. Ana ji bilî perwerdehiyê ji bilî ku hişmendiyê û zanayiyê û ta van tişta. Bana divê destpêkê de divê ku Rade hebê, em bêjin qanûn hebê, muhasebe hebê. Yekî îro vana ana mamoste tişt got welda tendurê hedîqa û dibistanan de ji aliyê xelk nava, kesayet nava. Ku tenê mêjiya we dixwazin bes tenê pera qezenc bikin. Ji wan nexema hedîqe bê, gulîstan bê, dibistan bê, nêzîkî mala bê ev lê divê wek wek sazî ê ku berpirsin divê de Divê ku ev tişt hinekî ji nav bin, mualece bikin yani. Êne ana ku qewanînî hatine danîn bes ku ê pêk bike kî. Yanî zehmet bi zorê tu nikare hişmendiya insan ku nê avakirin ku bi dizî ew ê xerabiyê bike eşkerî nake. Ew ê xwe veşêre ji qanûnê û tiştê wilo gelek hene lê zîvirin yanî. Yanî ne meqala meqala heraqa kir. Heraqê evanê got neftê çê dik çiqas zirar bûna wan. Me gelek derba me anî ser ziman dibêjin ê ma kama bera bajarê me qey bê bê mazot bimîne. Yanî em bi hacetî mazotê ne ê baş e em bi hacetî mazotê ne bes ez ê bi rengekî dirust pêk bînim. Ez ê qederel îmkan ez ê hîkî ez nikarim bi temamî pêk bînim bera qe qewanînî dibê radihebe. Bes qewanînê xwe hesebî îmkaniyatê xwe dikare ana xasen tenmiyel mustedame belkî pirsek Em ê ser em ê em ê em ê ser wê em ê tê li ser bisekinin bes meselê ku zirara ku ku em li hawirdor xwe dikin ew zirara wê belawelakirî ne mere nikare gişî wilo bi rengekî yek bi yek li ser bisekinin ji ber gelek mijar gelekî berfireh mijar gelekin em bibêjin ana Ew mesehet, ew berfirehîya keskayiyê ku hewldorê bajarê Qamişlo meyze dike kêm dibe. Kêm dibe çima ji avakirina mezaraa û avakirina avahiyan û meşarî'ên ê ku avahî tê de hene, çimento. Ev heye hemû jî zirarê digihên ji ber ku em bibêjin wek wek çavdêrî tune, wek reqabê tune li ser mesela avakirina ku Divê ku deverek kesk dişine bi her mamosta. Ka mamosta tişt ser vê kê çi dibêjî? Ser bêjî ew ew mesahetê berf mesahetê kesk berê. Evaya girêdayî hem zagon ayê jî û hem jî hişmendiya civakê bi xwe ye. Yani ana em zanin erdê me û welatê me welatekî zîraî ye. Lê çawa ye îtîmada wana li ser mehasîl mewsimî ye nizam yanî ew zeviyên ê ê salane tên çandin û wek genim ceh vê dawî ev etriyat derketin ev tiştana ne. Lê ew çanda dara biçînin mesela ana sînorê xwe bi axê ya bi kevra çêdikin. Orta erdekî û erdekî şûna mesela Sînorekî bi dara karin çêkin. Hem xweşiktir e hem jî ew sînor nayê qulabtin herg erd bajo mesela nayê qulabtin ana gelek cara şer çê dibi ji ber ew sînora ya ji ber bi axê yî dema erdê xwe dajo mitrokê derbasî erdê cîranê xwe dibi û ca hevdu aciz dikin ji bo vî tiştî. Ê dema gidar be nikare yanî nikare tecawiza wa dara bike derbasî erdê cîranê xwe bike. Hem erdê xwe jî diparêze hem dibe nizam bi erebî jê dibêjin meseddat meseddat riyah yanî teda fêda wê na jî heta li zeviyê wan jî heye. Ne tozê dikişîne ne ew bayê xurt tedê dike mesela îsal kesê kemûn danîbûn nîsk danîbûn erdê wana giş li ber bayê çû yanî ji bayê xurt û barana zêde. Dema ku dar hebana dema ku dar hebana wê bihata parastin ji bayê yanî ev bayê berî çend roja hat ew bayê xurt dizane çiqasî çiqas dar heta hatin şikenandin bi sebeba wê ne lê dema ku pir bin dar pir bin dar bi xwe hevdû diparêzin û erdê jî diparêzin hem jî ji aliyê ge îca meseleyê oksîcînê oksîcînê zêde dike û ew dike fe ev hişmendiya hanê hebe hem jî zagonên hebin ku her mesahetek erdê dema ku diçînin erdê te heye divê sînorê te yan jî li ser ser wan ferz bibe no dara biçînin yanî ma çi teda wê heye. Ana gereka ne mesela bibêjin îro şaredarî yani bêjin dezgeha çandinî ya zarê sîraha ferd bike li ser cotkaran ku her yek di nav xaka xwe di nav erdê xwe li pêşiya mala xwe darekî dara çîn. Gerek ev Ana li pêşiya mala û ew nizanim ez ez dibînim wê pişkî zehmet bi ji ber li esas tenzîma wek dibêje avahiya a mentiqê yanî ew a bajara ne yanî ne ne durist e yanî ne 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 munezem e gelekî. Mumkin e teda wê hebe ji fêda wê bêtir yanî lê gimnezem baya û şarê me fire bana mesela resîfê me Ne tije seyare û mîtor û xiradê ê dikana vana yanî bi rastî resîf vana mumkin bû me re ev çî bike me li me li dewletek ji derve Ewropî me dît sendoqê evê text tînin tije ax dikin û dara tê diçîn darê evê dibin sê mitro û çar mitro yani bilind dibin dar tê çandibûn sendoqê textî piçkî mezin bûn. Yani mine ev çandaya li cem wa heye. Resîfe ax tune ye. Feç ew sendoq anîne û ew resîfaya gişt kirine kirine dar. Fe tu diruk kî dekê dar hene. Ê baş dîla dara va em her her mehelekî seyarek seyare seyare li ser resîfê disefînin disekinînin mîtorin mehelatê evê xwarinin û edewatê kehreban tiştin yani resîf jî nehiştine millet mecbûr dibin şarî. Ji xwe ev ne mijara me ye, em evaya mijarekî tenzîmî ye. Lê mijara meseleyê jîngehê û ew yanî bi rastî jî zagon hebin, kêlek wêna hişmendiya civakê jî ava bibe. Hem mamoste got yanî diriya dibistana di zaroktî dest pê bibe, hem jî di aliyê ê tewewî di riya televîzyona re be, di riya Heta ev zagonana dema tetbîq bibin bi rastî jî wek dibêje sarim bin ne qesda min sarim herin xelkê têxin hepsê dijî bes yani qesd mamosta ana pê dema ku ragihandin bibore ana te behsa ragihandinê kir belê ji xwe ev ya dema ku ragihandin kamîrê deynê ser van xalên ku berzin xalên ku tê de xuya dibe bê çawa ziyan digihê jîngê Ziyan digihê bajêr. Şêwazekî rojane. Berê şêwa gelek şêwaza karin daxînin hem karin wek film kerton daxin tedî filmin kin hene şoxlê deqakê yê tişkî yê insan jî aciz na wek reklamekî yani wek reklamekî çê videografik hene mesela ev ev tiştê ê basarî ne bêtir insan cezib dike yani ne wek wextê yani yek jê nayê bixwîne miletê me nema ji watê bixwînin jî. Hem ser van ev aliyê muhasebe û aliyê muhasebê jî wextê li kêlek wêna hebe meselen bibînin yek gemara xwe tim li ber derî kom dike li derî xwe beledî yanî li derî raj gemara xwe carkê binebihîne carkê ew bike xeramet e xeramet e wextê xeramet be yek bibîne wê bixesire ji bêrîka xwe jî bi ser hala de gerek helekê jê ser bajarê Qamişlo û ev sekinadan seyara mala ev xwe jî Dema ku carekê seyara xwe sekinand te muxalifê carê dî bo nesekin. Berê rast e. Lê dema ku muxalife nebe ji xwe herê bisekin. Rast e. Wisa gemar. Ji xwe her tişt girêdayê zagonayî. Dema zagon he ma zagon bil esas ne ne tişkî insana pê girêdin. Tişkî tenzîmî yanî insan civakek hişmendiya wê na kêm bi ew zagon wê dinezimîne yanî. Tişkî ji bo xêra civakê yanî ne ji bo herê tedê li civakê bike. Însanê ge mesela tê ber derî gemar dike carekê muxalefe bibe. Wê cara din wê bêjin ma çima ez ê here muxalefe bibim. Tê wî wateyê ji xwe ma ev wê here paqij ke. Bes ji aliyê din jî te behsa meselê hawiya û çî kir ev jî erkê belediyê yê ku herî rojane gerek dewriya a wek dibêje ev erebê tên gemarê radijênê gerek bi şeklekî muntezem hebe. Gerek zêde bikin ededê ededê van evê gemarê dibin. Hem karmendê wê jî yanî zêdetir bibin ji xwe rêzgirtin dijwar e. Yanî gerek ev tiştana tenzîmek hebe yanî hem di hundirê belediye bi xwe de jî û hem ji bo civakê jî di hundirê civakê de. Hem cîbicîkirina zagonê jî. Û cîbicîkirina zagonê jî û ev tiştana giş li kêlek hev bi hev re yanî tewazinekê çêdikin wê guhertin jî pêr çêbibe yanî. Belê mamosta di van xalên dawî de em ê bi xuleka dawî de çend xulekê dawî mane bi te re ser ew giştpêdana berdewam hêmanê wê çi ne? Çi bandora wê li ser jiyana weke dibêjî jîdarkirina jiyanê heye ya jîngehê heye. Îne navê wê tê xwanêkirin berdewamî yani berdewamî Ji jiyanê re xastan berdewamî asasê wê. Ka bibêjin ana temaşevanê bibêjin ka çi wataya wê ye, çi mana wê ye, ka ev e çawa wê jîngehê jiyan bike. Berdewamî dibê serrastkirin. Yanî tiştê te ne serrast bin ne berdewam e. Yanî dibê ku tu hesabê ê piştî xwe bike yanî. Yanî ana tu wela ez Ez ê me ez ê derbas kim bi çi rengî bi û hêl dûm were bi cehenma wî kirî çi dibi bi serî wî bera bibe. Ne di mesela jîngehî de di zanestiya jîngehî de ev tiştî neyê. Berdewamî di tişt de eynê dînamiyetê û belkî berê jî em li ser sekinîn ê me xasan di olê me de ew berdewamî heye ji jiyanê re yanî. Yanî di mesela hişmendiya insan de û dibê ku tê xêrxwaz be. Yanî ena mefhûmê ekolojî mefhûmê xêrxwaziyê ji hawirdor te re yî. Yanî têkiliyê te bi hawirdor re yî. Tu ne serrast bî tu nikare berdewam bî yanî. Berdewamî ev e, berdewamî îja di ê me daîmen di di canibê berhemî dî yanî canibê întacî dî. Em dibêjin ino întac berdewam be ya hevdana pera berdewam be ya ev rengê wilo berdewam be. Em daîmen di canibê di canibê wekî dinê di berdewamî di jiyanê de dibê tiştê te yî jiyanê serrast bin. Hewa te, ava te, axa te, evana serrastbûnek tê de hebe heta ku jiyana te berdewam be bi rengê dirust ê dibînî mere mecbûr e mere zirarê bêje taliyê mere bêje îja di tiştnî asas de hene yanî ana tiştnî hene fêda wê heyî bes zêde dibi zirara wê diqulip bi zirar ana em ê qala ev xazatê ku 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 tune bin ew ê jiyan çilo bi xazatnî asasî hene Em dibêjin sanî oksîdê karbon. Ev ev ya bi nisbeyek gelkî hindik hebe fêda wê gelkî li erdê dibe. Mîtan ku gelkî hindik be fêda wê gelkî heye. Wek wek ozon oksîjîna sisiya a giran. Ev ya ana herî ku tineba ew ê dereja herareta erdê da keta di binya 18 re. Di binya sifir ha mana tu jiyan nedibû. Evana hebûna wan Bes ku zêde dibe îja çilo dibe. Gi zêde dibe em nas dikin gi sanî oksîd karbon zêde dibe ev ya guhertina me nas kir el menax wek jêr dibêjin a gi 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 bê guhertin gi bi şeklî derece herareta erdê ana teweqaat hene gi 4 derece zêde bibe heta 2030 ihtimal heyî 4 derece zêde bibe. Ê baş a ana wayê em dişewitin. 4 derece zêde bibe wê çilo bibe mana to wê jiyan çilo bibe yanî tiştê ku berdewam bi dibê serrastkirin tê de hebe ne zêde ne kêm ev serrastkirina tişta gotin nebe em berdewamî ne di jiyana me dibe û ne di berhemê ku ji jiyana me jêr lazim Belê bi rastî mamosta bibore dem bi dawî bû. Mamosta Mihemed Hisên ekolojîk ez gelek spasiya dikim û beşdarî vê xelekê bû. Spas ji we re jî û mijar gelkî berfireyî. Tu bi rastî dixwazî mere pê nahese ji ber dibê me bi kurtî gelkî bidaya. Em bê mihana mihana carekê em karin ser ya her serî dem hem karin xelekekê ser jîngehê jê. Te goşe mamosta Evîn, mamosta Evîn rojnamevan gelek spas ji bo beşdarî. Gerek rojane mijarê wilo hebin bi rastî. Ê de baş em gelek spasiya dikin beşdarî. Spas ji bo we jî ji televîzyona Rojava. Em hêvî dikin ku hemû beşê ragihandinê û bi zagonê ku di divê alî de wek çavdêrîk hebe ji bo jiyana jîngeha me jîndar bibe. Belê temaşevanê televizyona Rojava ji xwe vî hawayê em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvanê din bên di xêr û xweşiyê de.